Xêr hatin. Eweka derzeka perwerdeyê ser şideta jinê û berî her tiştî deqîqî rêzgirtin ser ruhê hemû şehîda. Şehîd namirin şehîd rêya tekoşîna me ya kerem. Em xêrhatina we hemû a dikin. Em jî wekî Akademiyê Jineolojiyê Şengalê ne. Li ser xebatên ê jin em yanî xebatê xwe bi rê ve dibin. Em demê dibêjine şideta li ser jinê, şideta li ser zarok, sebebê wê çi ye, ji kwî derekê de koka xwe digire. Ji ber ku pir cara demê em dibêjine hevalê me xort çi dibêjin, dibê şidet nîne yanî em tehdeyê li kesî nakin, em azad in, demokrat in. Yanî ti mişkileyekî me nîne. Lê nav civakê çima oxwa mişkile derdikevin, çima oxwende lê yanî lêdan derdikeve, çima oxwende rev çê dibin, yanî ji malê revandin, ji nav civaka xwe revandin, berê xwe dayîna riyên ê cuda. Ji bo wê jî pêwîst e em vananê hemû bizanibin. Em bi hevdû re yanî wê mişkilê ji kokê de hel bikin. Ji ber ku me gote destpêkê de dibêjî di malê me de tu mişkileyekî wiha nîne. Çi sebebê ku mêr berê xwe didû wê unif, em dibêjin unif, yanî çima berê xwe dididê? Demê tu bi ew wê bi ça bi kar tînî yan jî peyvê ku tu li hemberî wê jinê bi kar tînî yan jî hemberî wê zarokê di malê de bi kar tê, em wana hanê hemû ji koken de bigirin. Yanî mana wê ji kû derê tê, Sebebê ê ku û xwende civak hevdû difetisîne ji ku derekê digire. Dibe sebebên pir tişta. Sebebê wê jî hene yanî cûr be cûr yanî sebebê wê hene. Em ê van anê hemû bi hevdû re nîqaşê wê bikin. Em ê ji nav sîstema xwe de, nav kar û xebatê xwe de, di mala xwe de em ê li hemberî pir tişta derkevin. Em ê ji xwe dest pê bikin. Pêwîst e em bi vî rengî dest pê bikin û bi taybet hevalên mêr. Belkî TAJÊ dest bi hemleya yanî li hemberî întîharê em ê çareseriyekî çawa bibînin, em ê ji vê derê dest pê bikin. Ji malbatê de, ji nav xebatê xwe de hevalê ku em bi hevdû re kar dikin, em nêzîkatiyê xwe çawa bi hevdû re karibine civaka xwe pê bidine iqnakirin. Ji ber ku em heger di nava civakê de behsa azadiyê dikin û behsa wekheviyê dikin û behsa jiyanekî xweş dikin, ama em di mala xwe de çi bi kar tînin? Bo vê yekê jî tundî çi ye, şidet çi ye, em çawa digirine dest, em çi jê fam dikin, em vana hanê bi hevdû re em ê nîqaş bikin. Ne ku em yanî em hatine em ê tiştekî ferz bikin yan jî em ê bêjin na mêr wiha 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 ama mêr çima berê xwe dayî wê? Çi sebebê yanî? Sebebê ê ku û xwendî li ser malbatê zext tê çêkirin. Evê şidetê bi çend cûrê wê hene yanî çend evê wê hene, çend uslûbê wê hene, çend rêkê wê hene, rêbazê wê hene. Evana anê hemû em ê bi bînin ser ziman di nav perwerda xwe de em ê wana vekin yek yek vekin. Ji ber ku min got pir cara hevalên xort dibêjin em azad in. Mane jin derdikeve ji malê, dixwe, vedixwe, diçe sûkê, mesele ne ew e. Mesele bi peyvekê jî ye, mesele bi lêdanê jî çêdibe, mesele tu nerînê wê jî nagire yan jî tu wê îtîbar nake. Bo vê jî evana anê em ê bi hevdû re li ser wê ew bikin. Di yanî şidetê ê ku heyî yanî ê ku li ser civaka me tesîra xwe dide meşandin û ji sîstema dewletê girtiye heta roja me îro hatiye û bi vî rengî di nav civaka me de nexweşiyekî pir mezin hatiye avakirin. Şidet ne ew e ku hema tu rake darê xwe li serê jinê bide yan jî tu li zarokekî bide. Şidet destpêkê di hundirê însan de tê avakirin. Di mejiyê wî de, di fikrê wî de, nexweşiyê ê ku di yanî dewletê di te de çêkiriye. Di malê de em ê dest pê bikin û em ê wilo berê xwe bidinê, em ê berê xwe bidine kû derekê, em ê berê xwe bidine dewletê. Çawa dewlet nîzama xwe çêkiriye û ew nîzama xwe derbasî hundirê malê kiriye. Ji ber ku dewlet halê dewletê, rewşê dewletê bi çi rengî be, rewşa civaka xwe jî li gorî xwe eyar dike, li gorî xwe şikil didê. Mesela em me îro tenê de ev keşif kiriye na, Serokatî ji destpêkê de vê rêxistin ava kirî, gotî em ê li hemberî wê zihniyeta a ku civakê diperçiqîne, jinê diperçiqîne di nav de. Ji bo wê jî em ê ji wê derê de yanî nerînê Serokatî beriya 50 salî de heta roja me îro de eynî nerîn dide yanî. Civakekî azad em ê çawa ava bikin? Wekheviyekê em ê çawa ava bikin? Serokatî her wê ji me re dibêje.